Ez Hecî Ehmed Spîndarî me. Temenê min 77 sal e. Xerîcê ziraeta Mîsilê me. Sala 77 ê êkê min texeraca kirî. Sala 94ê min xwe teqaet kir. 98ê min dest pê muzexanê nasname bab û bapîrê me min diya ez kom kem berzene bîtin. Hemî qismê tê de heye. Yê cilka, şûrê destî, Radyoyê dikevin 54ê, cerek mesîn distarê dikevin di bab û bapîra, pare, kitêb, hemî new'et kitêba tişte hemî mewcûd e. Dêrbîneka hêşta sala Herba Alemî yekê ye. Lifa hek min hêşta çarê pêdayî me dikira soya xwe gel kopê şîrî me rat kir dane me texriye digotinê. Ev hemî tiştên dikevin. Wî dijê me hemî dikevin yanî gelek kevin. Tiştê riyadî hemî işte salana 58ê min heyî. Yani tiştek nîne ew êdî nebî û entîkat min gelek tê. Yani her yek Rabbil Alemin tiştekî Ew dewî dikir. Ez jî min gelek dikir. Ez xwe bavê min cotkar bû, felah bû. Min şûrê cencerê van şûre dikirî. Adê min vî ev tişte berzene wekî milhê, bêdarî û alsunî û cenkê tiştê di bera yekê min vî ez ew dikir. Min dest pê kir heta vê gavê ez mustemir im. Ez dikirim, ez nafiroşim. Çi êk jî min nefirotiye. Dikirînim, înan ne hema li vê derkir. Gunda ez ê gerim, gundê Kurdistanê xwe re ez digerim min înan. Her êkiş erdekê min îna, her evîkê her tiştekê min dît ba min neba min tîna. Û heta vê gavê min cem dikê ev hemî wê tê. Kidî Casim bû. Razan û Destore dibêje heta vê gavê me îdê ezîmekê tê de borî. Her wextêkê Aku ew dît bi me sême vê dirkê bênan fireh dibît. Saet kem hemî tişta kitêba dixînim. Paqij dikem, saet kemê herêkî dan me cî wekî tensîqekî bixme ji wan ne herêke li erdekê wî ne diyar bî. Ne teqrîben dîf ew diye tiştî. Mesela ava dibînin, mesînin. Cidan ev hemî mîzan in, hemî devê. Ne çi bît êk li erdekî bîtin. Ber hindê. Sekê şerê şebke hey berî 120 sala îşte yet falê tiyarî ne. Û kiraz derpê yet berayekî vetkene ber ew mewcûd biga mehran heke tu sawreke di hemiya bînî hemî di nava şerê şebka me de.